Weşa we bi xêr be gel temaşayên hêja hûn temaşe dikin programa ji gund hetanî gund. Vê carê jî programa me bûye mêvanê gundê Rêncberê. Kî derê bi xwe gund gelekî mezin e. Devedevî 500 600 malbetî jiyan dike lê deh 12 malbet ji wana êzdî ne. Gund xwe xwe ser sînorê Ermenistanê û Tirkiyeyê ye. Me hewl da em bibine mêvanê vî gundî û bibînin çika êzdîxana vir a jiyana xwe çawa derbas dike. Werin em derbazî nava gund bin, em êdî nava gund in. Werin em derbazî nava milet bin, bibînin êzdîxana çawa jiyana xwe vir derbas dike. Ewa 60 sal e ez hatime. 60 sal e bûka vî gundî. Erê, 60 sal e xwe xwe ya koyaranê me. Ê ji te re bêjim 60 sal e ez hatime vê derê. Me başî derbas kirî, ne xirab bî. Koma mala xezûrê min xwesiya min xwe xwe heft 14 zarê wê bûne. Heft kur heft qîz. Zaf baş derbas kirine. Em xwe xwe jî lê cihê bûne ez bûka wê mezin bûme. Em xwe xwe jî lê cihê bûne me jî baş derbas kirî heta roja îro. De ji vir we de jî Xwedê rehme. Hûn heywan xwey dikin heymetê. Erê heywanê me heye, çêlekê me hene, tanê me hene. Heta mirîşk jî hene. Şîre tên dikirin nava gunda dikirin. Erê tên tên berdêrî dibin. Tên berdêrî dibin bala çol. Biha ye arzan e na şîr yan arzan biye? Na de niga hinekî biha bîye. Havînê na niga hinekî biha bîye. Hûn jî diçine zozana em gunda hûn dimînin? Na em êdî gunda îsal çend sal e em gunda dimînin. Erê azîzcan. Çi çi erê temiyê we çi wek dayikeka êziya bona cihalên me çi silavê we hene bona xerîbê xwe dikarin bişînin? Emrê cihala dirêj be. Mertala Şems pişta cihala ve temamiyê dibêjim miletê me gişk. Ez xwe xwe da tezim timê jî dibêjim ez dêm ez xwe xwe qurbana cihala bim. Nek yê xwe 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 koma xwe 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 hema gişka miletê xwe yê baş. Emrê wan bira dirêj be. Xweş bin dinê bin. Xwedê saetê de. Bira 90 salî emir kin. Çaxî û nadine bûk û bûkê nihatên firqî orta we de heye? Gelek. Çi ye firqî? Firqî ew e wekî ser av ebûrê xwe bin, ser namûsa xwe bin, qedir bin, qîmet bin, hurmet bin, qedirê wan jî hebe, hezkirî bin. Çi qay baş bin, wê aqay hezkirî bin. Lê berê niga yek e. Gerekê xwe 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 pê hişê xwe rabin rûnên temî bin ne xwe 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 gerekê temîdara xwe bin. Em xwe xwe dimînin gundê Reşberê Neya Masisê. Xewekî behsa gund bikî, gunda çend mal dimînin? Gunda berê em bijin hebû weka 30-35 malî. Di vê axiriyê sa çêbû cemaeta me temam ha hev bela bû yê çû Ewropayê çû Ursêtê herekî çû welatekî. Nika ji bar bikî maye heka 10-15 malê me mane. Te xwe niha gunda jiyan dike yan na? Na ez xwe xwe ez teze hatime Hayestanê ji Germanyayê hatime. Li Silametî piştî 5-6 mah em ê dîsa vegerin. Te dirêj wade hatibû nehatibû erê? Eva heft sal bû. Gunda tu hatiye gastinê nava heft sala de? Bar bikî tişte ji nehatiye gastinê. Gastina yê tişte ji tine çay hesa ji dimîne. Gastina yê ew em hatine dîna xwe tine tê cemaet tê gelekî em bijin. Mezin bûne emrê mezin mezin bûne a bi cure ye wekî nê gastina yê çi bê gastinê. Ê ma kuriyê gund dikî li xerîbiyê te? Esey welat welat şîrin e. Ku jî hevî çi jî hevî welat dimîne welat. Kî derê ji diya xwe bûyî ew gelek şîrin e. Tu çend salî bûyî gund derketî? Ez 35 salî. Ewropayê kî derê jiyan dikî? Germanyayê şeher, kêleka şeherê Berlînê. Dîsa gundiyê we were ne yan tu tenê? Gundiyê me tune ne, malxalên min were hene, malxalanê bavê min. Ji mala axê ne. Neviyê Ahmed in, Ahmedê Lûlo. Ew cînarê me ne. Gêrman, Gêrmanê dengbêj, Êdo, bûrê min. Ew curey. Cînartiya me gelek heye wira. Caltiya gunda ça derbas dibû? Kî derê vir? Ve vir. Gelekî baş, gelekî xweş. Zartî hingî bû xweş bû. Vira nika. Zarokiya me ça derbas dibû wî gundî de mesela? Zarokiya me ça derbas dibû? Ha vî cureyî bêjin em êjin. Soz mesele me futbol dilîst. Em ew mehela dihate digot em tevê mehelê em futbol bilîzin. Ew kuçe tevî kuçê. Em ê tiştekî ça bêjim hewas hebû. Zartiya hingê gelek xweş bû. Lê nika curekî mayîn e. Ya tu hatî duyînî mesela caltiya gund tişt firqî ketiye nav de. Bar bikî caltiya gund keşî nemaye. Gelek kêmane mane ke ne de calê me vira mane. Sebekînê temam derketine çine. Nîtaniştine derên. Bar bikî hema ew ê ji derên hema emrê dî hatiye gihastinê. Kes naxwaze emrê gundiya bike. Edî ça têr bûne ha bêjin mecrûmê bira. Ermenistanê orta Êzdiya û Ermeniya gelekî xweş e. Gelekî xweş e. Êzdî û Ermenî nav hev da jiyan kirine ne? Gelekî xweş e, gelekî baş e. Hevalê me gele filê baş hene, bar bikî Êzdî file qe farqî tune. Eqas kê dî ça sa miletiyê tê kifşkirinê em bijin ew file ew Êzdî. Gele hevalê me baş hene. Mesela te vire ew dostanî dît, derketî welatên xerîb. Wira jî sane navbera Êzdiya û. Bar bike wira jî sane, hela wira tifaqa Êzdîxanê hê zehf e. Vir jî zehf e, tiştekî nabêjin. Dertê dibêjin dişine Ewropayê tivaq tine, na. Tivaqa wira rind jî heye, baş jî heye. Tivaqa niga ya berê baştir e. Bariya te hebe mecrûmê bira. Berê corekê mayîn bû lê niga corekê mayîn e. Qedrê niga baş qe, cehalê niga hevser wext dibin. Niga baş e. Em heft sal e hûn derketine. Belê. Dişmiş bin heft sal pêş de. Ekî we bikar wê paş de vegeranda ew heft sal. Hûn ê biçin ana. Sawa der. Belê. Yalîkê we hesab dikî vira pir cure cure hene. Zanî çi cure? Ya mijin vira heye saldatî, Belê. Erê pirs tune. Kî derê dijî bira zarê te herne saldatî em tiştekî navêjin. Vê yewetê merî dikare etî ro zarê xwe karibe Nexwe xwe ji vira saldatî kiriye. Em çûne eskeriyê jî tîva notçara. Sala 1994 çûme saldatiyê. Hingî corekî mayîn bû, niga corekî mayîn e. Dîsa em bijin welatek datê şer heye, merî ditirse ewladê xwe bişîne saldatiyê. Reme rê çave aqa xortê me evî şerê Aprîlê de bû. Min soz mesele file jî kuştin. Rast e. Êzdiyê me jî kuştin. Tirsa me ew e mecrûmê bira. Bira qulix kin çima na? Xûna xûna kê sortir e? Ev e pirsa me birê min. Gelek derketine welatê xerîb na wextê te wan xeber didî gel hene merî dibêjin bira ez Ermenistanê bûma bira îro ber pêz bûma bira Ermenistanê bûma îro bira ber dêwêr bûma hani hesreta wê yekê ne. Cewe qe fikir pêş de hatiye ya na? Na xwedê. Na na birê min tiştê sa cem e. Yan te dibêjî? Na tiştê sa tune biye ew xeberdan ji tune biye. Ew xeberdan ji Na em jin dibêjin em herin mêvandarî xwe re bigerin welatê xwe bibînin em em herin destê xwe bine dîwarê mala xwe mala bavê xwe em here zêr re jî erê te bar bikî wî coreyî. Te da pey heft salan hatî Ermenistanê. Rayê ticaretê Êzdiya hatine avakirinê. Erê. Çete çi şabûn pêş de hat? Şabûneke gelekî mezin e. Şabûneke gelekî mezin e. Îro em şikiriya xwe mala Xwedê tînin wextê ziyaretê me hene. Îro miletê me diçin salê carek ve du car ve sê car ve şayê me bext miraz diçin û re hev divînin. Gelek bedewîke rind e. Gelekî rind e, gelekî baş e. Bextewarî ye ev a. Ev bextewarîke gelekî mezin e. Jiyana gunda hêsa ye yan jiyana şeher? Kî derê dilê me ya rehet e? Jiyana şeher rehet e. Ê dilê dilê me rehet e. Dewa Lê rehet e dil. Ew zanî çi cure, ew ji te girêdayî ye. Rehetbûna wê ji te girêdayî ye. Ez naxwazim gelek dî bêjim zanî çi cure ya tê tîro aqil bî serwext bî her pirsê xwe de her rêçûyîna xwe de pirsê baş bikî çima nerehet e? Mecrûm can. Wetê merî ro tu dikarî sa bikî baş ve. Wetê tu zorê neçî nekey nava pirsa nava dereca çima ne baş ve. Texmîna ez dikim baş e. Çi silavê te hene bişîn xerîbê xwe re Em xerîbê xwe re dişînin silavê xwe. Mileta me ça divê belayî her ça qulbê dinyayê bîye. Em silavê xwe gişka re dişînin. Disa jî ez Sûryanê bavê xwe re dişînim, Gago re, Torin re, Hesen re. Ew birê min in, welatê Ukrayna dîminin gelekî silavê baş, şîrin biratiya xwe re, dê û bavê xwe re dişînim. Disa jî miletê me re. Hûn ji ser çavê me, ser serê me re hatine.